Careke din silav di vî beşê xwe de em ê mêvandariya Doktor Menal Mihemed bikin, hevserokê Desteya Tenduristî li Herêma Cizîrê. Tu bi xêr hatî Doktor. Gelek spas. Ji xwe em ê destpêkê ji rewşa birîndarên Serê Kanî her wiha Til Temirê ku ji wan xesteyan hatine cem e. Rewşa wan çi ye bi giştî? Bi rastî jî rewşa wan e kî ew birîndarê ku me ji serê kaniyê rakirin ew nakê niha rewşa wan e kî hinek hebûn rewşa wan metirsîdar bû niha tiştê pêwîst ji wan re tê kirin yanî beşê mezin ji wan e kî bi rastî jî di rewşeke pir aloz de jiyabûn ji ber ku di nexweşxana serê kaniyê de ji xwe roja ewilî ez çûmê de ew ti îmkanatên mezin nebûn ku karibin ji wan re Di di wî di wî zirfî de biqedimînin. Ji bo lo jî ne textorê pispor hebû, ne kehrebe hebû, ne ji te bêjim hemû tiştê îmkanatê ku ji we re niştegeriyê an jî emeliyata çêkin tune bû. Ji bo lo jî bes tenê sîrom ji we re danîbûn, derman ewlo pêwîst dabûne wana kê hinek şikestin tesbît kiribûn. Ema tiştê dî gelek birîndarê me mixabin jiyana xwe ji dest dabûn, nikarîbûn tiştê pêwîst ji we re bikin û di rewşeke embargoyê de muhasir bûn. Ji bo wê jî bi rastî jî ew dîmen yek nikarê wek dîtin û gotin nabe weke hevdu. Di rewşa nexweşxaneyê rewşeke pir pir nazik û hesas û bi rastî jî metirsîdar bû yanî. Ji xwe berî du rojan jî hejmareke birîndar ji xesteya Serêkaniyê ya Roj hatibûn veguhestin ji bo Qamişloyê. Her wiha yên Girê Spî jî. Tu behsa ji me re hejmara birîndaran bike, hejmara qurbaniyan bike. Her wiha rewşa birîndaran bi çi rengî ye? Rewşa mirovî jî em bêjin bi giştî wê çi be? Bi rastî jî ew dîmenê ku wextê tu çûyî serê kaniyê û te ew birîndar dîtin, ew dîmen bi rastî jî bi çend gotina nayêne ser ziman. Yanî ew bendê wextê em diçûn heta em gihane nexweşxana roj ya serê kaniyê, Ew bendê esayîşê, ew navendên heta cihê sivîl jî gelek ji wanakê şopê derba teyaratê di bin kirin hebûn yanî evayîn hebûn li erdê sekinîne. Bi rastî jî em çûne nexweşxanê ew nexweşxane kehrebetê tune bû, îmkanatê lodê tune bûn, birîndar sîrom ji wan eliqandî bûn. Bi rastî jî ew me dîtin ew kesê ku li wê derê digotin digot me gelek şehîd ji bo kehrebe nebû me me di hewşa nexweşxaneyê de veşartibûn. Me birîndar nêzîkê sih birîndarî me ji nexweşxaneya roj derxist. Bi tevahî niha qurbanî ê sivîl derdora 256 şehîda heye ji wanakê 22 zarok in, 676 birîndar in. Lê bi rastî jî ev jimar ne jimarê dawî ne, ji ber ku gelek avahî hebûn, rûxandî bûn. Em ditirsin di bin wa kavila de bi rastî jî kesê sivîl ê qurbanî hebin û ti îmkaniyê me yê ekîbê rêzgarkirinê ku em herin wa kavila bişopên an jî wa bigerin tune bûn. Ji bo lo jî em metirsiyê me pir mezin hene ku inu rewşa qurbanî ji wilo bêhtir bin gelekî. Gelo rêgirî heye ji xwe li gorî hat ragihandin dagirkeriya Tirkiyê ji derbasî bajêr bûye. Termê hin qurbaniyan jî dibin wek tu dibêje bin bermahiyan jî maye. Hûn ê çi bikin? Gelo ti peymanek navdewletî heye ku mesela heyva sor yan jî desteya tenderustiyê ambulansê xwe bişînin wê derê wan birîndaran rakin? Niha ew ekîbê me ji xwe em ê hewldanê xwe em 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 ti carî hêviya xwe qut nakin ji bo ku Eyn duh û pêr jî ekîbê me derbasî serê kirin. Bes berî wê nekê gelek hewldanê me hebûn. Bi rastî jî yanî roja berî ku em derbas bibin em konvoyeke sivîla dîsa me hewl da em derbasî serê kanê bibin. Bi rastî jî ew konvoy hate bombarankirinê yanî. Feşbolo jî ew sivîl neçar man roja ewilî jî vegerin. Lê dîsa jî ew çi îmkanatê desteya tenduristiyê an jî heyva sor hebin Ku em zanibin birîndarek an jî kesin li ku dê hebin em ê xwe bigihînin wan û em ê ti muhawelata jî û dibêjin em ê dev ji wan neberdin. Bi rastî jî dîsa em bingewazî dikin ji hemû kesê pêwîstîdar re ku karibin ev rewşa heyî, ev pirsgirêkê heyî ê tenduristî em destê alîkariyê dixwazin ji bo nî niha 300,000 însan koçber heye. Ev 300 bedanekê rastî nexweşiya tên zarokên ê temenmezinên ê nexweş in. Ev nakê divê ji ware pêdiviyê tenduristiyê werine temînkirin, divê ji ware derman were temînkirin. Ne tenê min ev jî qurbaniyê şer in. Ji bo lo jî ne tenê ji we re nan û av û cî lazim e, ji we re derman lazim e, ji we re textor lazim e, ji we re mualece lazim e. Ji bo ku ev gel in, zarokê biçûçik hene, jinê ducanî hene, ez te dibêjim ê temen mezin hene, kesê nexweş nava de hene, kesê aciz hene. Fe ji bo lo jî ev nakê hemû divê li nexweşxane û di bin çavê textora re derbas bibin. Ev kes jî hemû hewcedarî dermanan e, hewcedarî nexweşxanan e. Fe ji bo lo jî bi rastî jî em ê eger bi va îmkanetê hay li gor îmkanetê Desteya Tenduristiyê an jî Heyva Sor eger ev ev mijar dirêj bike em ê rastî alozîna mezin werin. Ji xwe te gotî yanî mesele jî dirêj bike helbet hûn ê rastî aloziyan bên. Hazirtiyên we wekî Desteya Tenderustî depoyên we mustewdeatê we her wiha xesteyên ku sivîlan derman dikin birîndaran jî her wiha derman dikin birîndarên êrîşên dagirkeriya Tirkiye ser Serêkanî û deverên din. Hazirtiyê we hetanî çi radeyê ne, hetanî çi derecê ne? Bi rastî jî ji xwe ev ev demeke ji dirêj bû. Ew şantaj û tehdîdê dewleta Tirk hebûn ku dagirkeriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê an jî Rojava bike. Me jî weke îmkanatê di bin destê me de, tende desteya tenduristiyê me li gorî rewşa şer me û rewşê awerta me xwe amade kiribû. Gelek nîqatê me yê em dibêjin ê tibî, gelek nexweşxane me amade kiribûn. Gelek wê dermana tiştê ku li gor îmkanatê me me hazir kiribûn lê mixabin ev nîqatê me yê tibî, ev nexweşxaneyê me hemû rastî êrîşa hatin. Yanî nuqteke tibî salihiyê me amade kiribû li dervî Serêkanî bi deh 20 kîlometre hebû. Ew nuqte roja dua dihate mubarakirin. Dixtorê me hatin mubarakirin. Ekîbê me yê tenduristiyê, di erebê me yê îsafê hatin mubarakirin û ji xwe şehîd jî ji mumereda çêbûn. Fe ew nuqatê tibî ê ser nêzîkî xeta sînor hemû hatine bombebarankirin. Ew dermanê di hundirê wa nuqata de hemû jî hate xirakirin. Dîsa jî li gor derfetê destê min de heyî em ê hemû ka bi kar bînin ku em karibin bibine bersiv ji vê rewşa heyî re û dîsa jî em Desteya Tenduristiyê Heyva Sor a Kurd em ê bi hevdu re alîkariyê bikin ku em karibin çi rewşê tenduristiyê rû bidin. Em ê em ê bibine bersiv jê re û bi rastî jî ez li vê derê ez spasiyê ji hemû wa karmendên tenduristiyê re textorê me re ê ku roj û şev xistine yek û karîbûn birînê wa birîndarê me bipêçin û karîbûn hinekî birînê wa sivik bûn êşê wa nakê kêm bikin ev nakê jî bi rastî jî weke desteya tenduristiyê em ji wa textorê ku xwe bixş kirin ku karîbûn li kêleka birîndarê me bin li nav eke û jiyana xwe xistin bi tirsiyê de bi rastî jî Çi li nexweşxana Til Temir bê û çi di wan qatê tobî de bin, bi rastî jî jiyana xwe xistine metirsiyê de û karîbûn dev ji wa şervana, dev ji wî gelê xwe neberdin. Ev nake jî bi rastî jî em bi wanakê bextewer in û em bi wanakê fixûr in. Gelo nexweşxaneya Til Temir niha tu birîndaran vedihewîne, hejmara wan çi qas e? Her wiha xesteya Til Temir ti alîkarî ji we xwestiye? Niha nexweşxana Til Temir bi rastî jî ew nakê nexweşxane girêdayî Heyva Sor a Kurd e. Lê ew nexweşxana Til Temir di demê şer de û êrîşa de dihate bikaranîn weke nuqta destpêkê. Birîndarê ku ji Serêkaniyê an jî ji Girê Spî an jî ji deverê ku dihatine bombardumankirin dihatin li wê derê. Li wê dê tixtor, ekîbê tixtora li wê dê zehf bûn. Li wê dê ew ê acil ji war tiştên pêwîst kirin eger emeliyat jî bana, du xurfê emeliyata jî hebûn. Eger jî tiştê wilo hebana, î de ew nexweş rewşa wan nakê baş dikirin û me dişiyane nexweşxaneyê Hesekê û ê Qamişlo û ê wa bajarê din. Gelo aliyên ke alîkariya nexweşan û birîndaran dikin di gel koordîneya we bi tensîqa we Heyva Sor a Kurd, Gelo tu rêxistinên tenderustî yên cîhanî hene? Li vir de ez dixwazim tiştekî mixabinî bêjim. Û di rewşa wextê asayî bû gelek sazî hebûn. Munezemat rêxistinên navnetewî hebûn dihatin di bi navê alîkariya tenduristiyê de alîkariya me dikirin. Lê mixabin dema ku ew êrîş dest pê kir, Wanakî karmendê xwe hineka karmendê xwe kişandin û hineka jî karê xwe telûq kirin. Fe ji bo roj jî bi rastî jî ev gelê me bê çilo di warê çekdarî de, di warê polîtîk de, gelê me di warê tenduristî de jî tenê me hiştin. Tevlî waqas bangewaziyê me weke belkî we şopand jî Desteya Tenduristiyê di roja duwemîn de jî me banga alîkariyê xwest û ji bonî ew koç ew dorpêça ser Serêkaniyê û bi rastî jî em ne tenê rastî êrîş ne wilo bi teyara û medefe hatin em êrîş rastî êrîş ne hatin heta sîlehê qedexekirî. Gelek gumanê me heye ku ew niha jî hino hino delîl ispat dibin. Ino ew sîlehê ku hatine bikaranîn ji ber ku wextê dewleta Tirk rastî berxwedaneke mezin dihat, duh rojan nikarîbû derbasî Serêkanê bê ji ber ku wanakî bi rastî jî pêşbazî bi wext re dikirin. Dixwestin zû derbas bibin û rastî berxwedaneke herî mezin ji şervana û gel dihatin. Ji ber wilo jî wextê ku de dît zehmet dîtin heta sîlehê ne baş, sîlehê qedexekirî bi kar danîn û ev nakê jî ji xwe pirsgirêkek bû yanî. Baş e, ji xwe me bên wê mijarê. Niha em bêjin pirsa me, hûn hewcedarî çi ne ji bo ku hûn birîndaran tedawî bikin? Dermanê ji we re lazim çi ji we re lazim e ji bo ku wan birîndaran? Yanî niha ez dixwazim bêjim ev dermanê pêwîst ê lazim ê besît hene. Bes derman hene mesela ez ê albumîn mesela. Albumîn berî niha qutbûyî bû û albumîn bihayî wî biha bû. Bi rastî jî niha gelek birîndarên me ne hewceyê vî dermanî ne ew derman niha li herêmê hemûkî tune an jî ku hebe jî bi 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 jimarekî kêm e. Em û gelek dermanê din meselen dermanê ku edewatê ciraha bên, dermanê ku em karibin ê bencê bên an jî meselê xurfê me emeliyata hemû jî ê ku hatine qesfandin ê cîhazê texdîrê bên, cîhazê şopandinê bin hemû jî yanî ji me lazim in bi rastî jî bigo min ji we got ino hejmareke mezin ji koçbera çêbû û ev koçberiya hinakê li ve erda hinakê hemû jî dihêlin ku nexweşî çêbibin yanî. Baş e. Kêmasî pêdiviyên nexweşxaneyan ji hêla dermanan ve amûr in têne xwestin, herwiha pispor in ku têne xwestin ji we re lazim çi ne? Niha nexweşxaneyê me ji xwe hem ê taybet jî û hem jî ê giştî jî. Em di rewşeke bi rastî jî dorpêş de bûn berî vê vê êrîşê henakê. Ji bo lo jî ew enstrûment, edewatê ku li wan min nexweşxaneyan hatine bikaranîn nexweşxanê kevn bûn. Û netîce hûn zirûfê kehrebê zanin, di hatin û çûna kehrebê ew tatîlat û siyane gelek ji wa cîhaza re diva. Fe ji bo lo jî bi rastî jî niha heta nexweşxanê taybet teqrîben temenê cîhazê wan nakê ber bi xilasbûnê ye. Me hewl dida di desteya tenduristiyê de em nexweşxanê nû, nexweşxaneyê xwe nû nûjen bikin. Mînak nexweşxana Dil û Çav, nexweşxana Gel ya Hesekê, nexweşxana Dêrikê, nexweşxana Roj ya Serêkanî. Bi rastî jî pir projeyê me hene em karibin navenda penceşêrê û navenda zarok û jinê em li Qamişlo vekin û me pir gelek wek dibêjê îmza û peyman me çêkirine ji bo em cîhaza werên lê niha ew hatine rawestandin ji ber vê rewşa aloz ya ku rû daye. Feşbûrû jî bi rastî jî niha pêwîstiya nexweşxaneyê me hem ê taybet û hem ê ku girêdayî desteya tenduristî jî bi hemû cîhaz û amûrê tenduristiyê hene. Gelo hejmareke nexweş we veguhestine derveyî Rojava mînak Başûrê Kurdistanê, ew jî halatin û lo şewitandinê yên zehmet we tiştek veguhestiye Başûrê Kurdistanê? Çar birîndar ê ku şopê em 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 gumanê mezin ser we hene ku şopê we sîlehê qedakî ser we hene şewatê we giran bûn ew nakî diriya heyva sor re ew veguhestin Başûrê Kurdistanê û niha ekîbê li wê derê ê pispor ser we nakê lêkolînê dikin di dema nêzîk de wê ew faylê we nakê melefê we nakê wê ji raya giştî re jî parve bikin netîceyê we tehlîlê we nakê. Û li vê dê jî gelek birîndar hene li nexweşxaneyê me ê li bajarê Hesekê û Qamişlo têne dermankirin. Ê ku em karibin li vê derê em bibine bersiv ji wa birînê wa re em li vê dê wanakê bi kar tînin. Ê ku em zanibin û wê pêwîstî bi wa veguhastinê ji derve hebe hinek ji wanakê em dişîne Başûrê Kurdistanê. Ji xwe yek ji wan kesan jî zarok Mihemed ez bawer im heye. Şop li ser xuya bûn gelekî ragihandin jî behs kir. Gelo dijmin dagirkeriya Tirkiyê çekên qedexekirî bi kar aniye herwiha di şexsê wî zarokî de? Niha ew Mihemed ji xwe digotin ku şano ye. Eger Mihemed şano bê mana tu ev tiştê ku em hemû kî dibînin şano ye. Bi rastî jî yanî ez xîtabê li vê dê wijdanê dinyayê dikim. Bir werin rewşa zarok Mihemed û hevalê Mihemed bibînin, Serêkaniyê bibînin. Bi rastî jî ji ber ku ew muxteberatê me, ji ber ku ew îmkanatê me tune ne em yekser em bêjin û sîlahê qedexekirî hat îstîmalkirin. Ji ber wê jî em gotina goman bi kar tînin. Lê weke ez weke dixtor hat bêjim ez piştrast im. Û ev sîleh hatine bikaranîn. Ji ber ku şewatê ku hatine kirin ne şewatê ziwan e. Şewatê dermanê kîmyawî ne. Şewatê weke napalm û fosforê spî ne. Ez weke tixtor vê karim bêjim. Lê ji bonî îsbatkirina wê nakê. Ji bonî bibê rastî jî bi cih û cûan niha ekîbê pêwîst, ekîbê profesyonel ser kar dikin û wê vê nakê îsbat jî bikin. Lê ser laşê Mihemed û hevalê Mihemed şopê dermanê sîlahê qedexekirî pir xuya ne yanî. Yanî kesekî ne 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 profesyonel bê wê vê nakê bibînê. Ez ê bêjim niha Mihemed û dermanê bi sîlahê qedexekirî hate wilo hedefkirtin. Teyb Sara û birê wê. Yanî bi rastî jî trajedî wilo pir hene. Yanî Sara lingê wê hate jêkirin, emrê wê nakê pênc şeş salî ye. Û birayê wê nakê di dilê xwe de û di gewdê xwe de we dîmenê we nekir. Ger ew nakê jî ger ew jî şano bûn. Gerek ew jî şano bûn qey. Bangawaziyê we ji bo cîhanê û aliyên têkildar her wiha mirovî. Tibbî, tenderûstî çi ye bangewazî? Ya û bangewazî me ji bo cîhanê ber ti alîkariyê me nekin. Bere vî êrîşa hovane ser me bisekinînin. Bere destê vî gurê har bigirin em ê karibin birînê xwe bipêçin. Lê eger ev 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 êrîş ser me dom kirin bi rastî jî em ê em ê em ê rast em ji xwe em rastî karesetê tên yanî. Fe bangewaziya me dermana ji me re neşînin. Bangewaziya me alîkariya ji me re neşînin. Vê êrîşê ser me bisekinînin. Hinganê Em ê karibin xwe bi cî bi cî bikin û tenduristiya gelê xwe bi îmkanatê xwe em ê em ê bi cî bikin. Feşbolo jî bi rastî jî bengewaziya herî mezin. Gerek em hemû biqîrin. Em bêjin na ji na ji dagirkeriyê re, na ji êrîşê hovane re, na ji sîlahê qedexekirî re, na ji ji komkujiya vî gelî re li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Gelek spas Doktor Menal Mihemed, Hevserokê Giştî yê Desteya Tendirustî li Herêma Cizîrê ser vê derfetê ku te dayî me. Silav û rêz ser serê ser çavê. Gelek spas, li vir jî digihêjin dawiya beşê xwe ji vê bernameyê her hebin.